Me Êzidiya ev du sal borîn û alem yê aciz e û xwişk û jinkên me destê DAIŞ de û erdê me yê destê DAIŞ de û hikûmet me pirsyar nake de ev em ji Xwedê mezin hêvî dikeyn hikûmet mistecilê biket û erdê başîk û bazan û şingar û hemû wê destê wan da bêjerê dibêjin em baxivin em niqarîn baxivîn em dê çi axivîn hûn em ji Xwedê hêvî dikeyn şolê me duana em ji Xwedê hêvî dikeyn Rebul Alemîn bikete xêr û xwişk û jinkên me û birayên me û ew yên girtî bi ser me de bizivirin û Rebbil Alemîn bikete xêr û Xwedê Teala bê şirîkey bê hevala ew li halê me û hazira şi pirsit.